Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im. Ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe wê xurû pendên kurmancî bin. Helbet li gel şiroveya wan û dever û herêmên wan penda. Ez bi hêvî me ku ev bername bi dilê we be, careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Weke serê derziyê ye. Dibêjin weke serê derziyê ye. Wateya wê hevqasî hûrik e. Yeke din. Weke goşt û neynûkê ye. Weke goşt û neynûkê ye. Wateya wê ji hev nayê birîn. Yeke din. Weke tu firek an qurtek a vexwe. Weke tu firek an qurtek a vexwe. Ev bi erebî jî dibe mitil şirbit may. Wateya wê wisa hesan e, bêwestan e. Bendeke din. Weke tu hilmekê li çixarê xîne. Dibêjin weke tu hilmekê li çixarê xîne. Wateya wê di demeke gelekî kurt de min ew kar qedand. Yanî zû hat qedandin. Yeke din. Weke pisîka qesaba ye. Dibêjin weke pisîka qesaba ye. Wateya wê pisîka serbiran têrgoşt e, qelew e. Yeke din. Weke pisîka mûdî ye. Weke pisîka mûdî ye. Wateya wê pisîka mûdî rûşûştî ye. Gobîna xwarinê dike ji ser venagere. Go yek nêzî wê dibe qeramûşka jê dide. Yeke din. Weke genê ye. Dibê filan keso weke genê ye. Gen ev gelekî di nav hiriya miya de tê xuyakirin. Wateya wê, gen kêzikek e. Ku cihekî ji laşê lawiran gez dike, zû bernade. Kesên jî wisa hene, bi mirov dizeliqin, hew xwe berdidin. Yeke din, weke tu mûyekî ji riha wî bikişîne. Filan keso weke tu mûyekî ji riha wî bikişîne. Wateya wê malê wî pir e. Çi qasî bide jê kêm nabe. Yeke din. Weke hêka qitkê ne. Weke hêka qitkê ne. Wateya wê ne li ser hev in. Xuya ye hêka qitkê ne veşartî ye, li rastê ye. Yeke din. Weke tu berbejnê bi teriya lawirekî veke. Weke tu berbejnê bi teriya lawirekî veke. Wateya wê, ma wê nivişt ji lawiran re çi bikin? Ev zilamê me jî dîn û hov e, nivişt fêdê lê nakin. Yeke din. Weke ku me'r di bêrîka wî de be. Weke ku me'r di bêrîka wî de ye. Wateya wê pera dirjîne. Pere xwe pê re nagirin. Tu dibê me'rin wê pê vedin. Zû wa xerc dikin. Yeke din. Weke te'jiyê got tu wî bi zorê bibe nêçîrê. Weke te'jiyê. Got wî bi zorê bibe nêçîrê yanî seydê. Wateya wê bêguman ew ti nêçîrê nake. Weke taciyê Se'do. Wê li ser tirya xwe rûne, însan jî wilo hene. Yeke din. Weke golkê dûv garanê ye. Weke golkê dûv garanê ye. Wateya wê, ev kes ne yê kar e. Ne yê leystikê ye. Bi kotekî wî dişînin kar. Ji loma li dawiya hevalan dimîne. Em ê herin weşana zindî mamostakî gelkî hêja ji me re nivîsandiye, Ebîn Tofîq ji Swêdê. Saet xweş, saet xweş mamosta, ez gelkî spasiya te dikim û silavê xwe ji vir heya Swêd ji te re dişînim. Em ê cardî vegerin pinda. Weke gayê xemmo ye. Filan keso weke gayê xemmo ye. Gayê xemmo çi ye? Çilo ye? Vî gayî jî êş berdabû dilê xemmo. Xure bû. Qelew bûbû. Di ber cot de xwe berdida ser xakê. Nema kesî karîbû wî rake. Cira wî gelkî nexweş bû. Yeke din. Weke gayê qol e. Filan keso weke gayê qol e. Qol bê çek e, nikare li ber xwe bide. Yeke din. Weke me'rê kor e. Filan kes weke me'rê kor e. Me'rê kor çilo ye? Dibêjin pêvedana me'rê kor pir dijwar e. Yeke din. Weke qiragê ye. Hinek dibê qiralk. Weke qiragê ye yanî reş e. Jineke reş e. Pendeke din. Weke heyvê ye. Filan kesê weke heyvê ye. Wateya wê ev dijî ya berî xwe ye. Ev jin herî spehî ye, nala heyvê ye yanî wek heyvê wilo xweşik û ji heyvê re dibê her bi wir de. Yeke din, weke qeşê ye. Filan kesê weke qeşê ye. Wisa cemidî ye, wisa gewr e. Pendeke din. Weke zilindarê ye. Filan keso yan filan kesê weke zilindarê ye. Wateya wê pir te'l e. Zilindar yanî te'l e gelekî. Yeke din. Weke hingulîska di destê min de ye. Weke hingulîskê di destê min de ye. Wateya wê di bin destê min de ye. Fermana min naşkîne. Ez çi jê re bêjim bi a min dike. Yeke din. Weke qoskê ye. Filan keso yan filan kesê weke qoskê ye. Qosik ew zimankê dûpişk e. Yê go pê bi merove dide. Em ê cardî vegerin weşana zendî bê çina me ji me re hatine. Halma Mîm Osman. Berzanî Fêsal Ebû Mesûd Mesa el xêr. Spas spas. Helîma Mîm Osman belkî Mihemed Osman e. Dest û dev sax bin mamoste spas spas mamoste Helîma. Cûdî Hesen, Mesak werd û yasemîn yatîk elf afîye ya Reb. Spas spas ca Cûdî û ca Hemûçka. Ez spasiya we dikim em ê cardî vegerin pendên xwe. Weke seriyek penêr e. Weke seriyek penêr e. Wateya wê gewr e, boz e, gulover e, keçek rind e. Yeke din. Weke zîzok e. Filankeso yan filankesê weke zîzok e. Wateya wê karkir e, zîrek e, cansivik e. Yeke din. Weke tu dilê min de ye. Yek ji yekî re dibêje weke tu dilê min de ye. Wateya wê Dilê min û te bi hev re rast e. Hiş û raman weke hev in. Tiştê di gumana min de te derxist, te nas kir. Yeke din. Weke gayê nav golka ye. Filankeso weke gayê nav golka ye. Wateya wê, Kalo çi îşê te li nav xortan heye? Kalê delal. Mane vaye weke dodê qulingvan qerfê xwe bi te dikin. Yeke din. Weke ez diçim ser tirba bavê xwe. Yek dermna dibêje, Weke ez diçim ser tirba bavê xwe. Kengî wilo dibêje. Wisa ez ji vê çûnê bêhêvî me. Wextê çûnek bêhêvî be, dibê eyn weke ez derim ser tirba bavê xwe. Yeke din. Weke tu şivekê li bêvla min bixîne. Weke tu şivekê li bêvla min bixîne. Wateya wê, Ez wisa xeyidîm, bêvla min şewitî. Ez bi şaştiya xwe hay bûm. Ez pê hesiyam. Yeke din. Weke tu bavêje binê bîrê. Weke tu bavêje binê bîrê. Bi erebî dibe sirrek bi bîr emîq. Wateya wê ev nûçe nema derdikeve. Yeke din. Welatê çûn û nehatê ye. Welatê çûn û nehatê ye. Ya hinek dibê çûn û bêveger e. Wateya wê, her kesê ku diçe wî welatî venagere, tê kuştin. Yeke din, werîsê derewan kin e. Werîsê derewan kin e. Bi erebî dibê heblil kizb qesîr. Wateya wê ev di gelek zimanan de heye. Yê derewîn zû ser av dibe, tê nasîn. Em ê cardî vegerin weşana zindî mamostê hêja bavê Hogir. Destên we nerizin. Spas Ebûdê delal. Yeke din. Were vî lawirî di vî buhurî re derbas ke. Yek dibêje, Were vî lawirî di vî buhurî re derbas ke. Wateya wê, çi qasî hewl dide wî rast bike lê ew xwe li ber naxe. Ma wê çilo lawir buhur nas bike? Ev kes jî weke wî lawiriye tişkî fêm nake. Yeke din. Wê erzan bibe. Yek ji tiştekî re yan ji bûyerekê re dibê wê erzan bibe. Bi erebî dibê liyom bitemen bukra belaş. Wê çîroka wê bûyerê bê naskirin. Nema winda dibe, nema tê veşartin. Yeke din. Wê pirsgirêkê, wê pirsgirêkê pîne bike. Yek ji yekî re dibêje, wê pirsgirêkê pîne bike. Wateya wê ango çareyekê jê re bibîne. Yeke din. Wî agir berda mala xwe. Filan kes agir berda mala xwe. Wateya wê, wî şaştiyek giran kir. Wî bi xwe lîst, ev zirara mezin lê bû. Bi vê pendê em gihan dawiya pendê xwe yî vê heftiyê. Heya heftiyeke din û grûpek ji pendên din, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we. Ez teban gelkî spasiya Huner êk li me difericin û êk li me guhdarî dikin û spasiya hevkarê xwe Merwan û Şêrîn jî gelekî dikim û bi xatirê we.